Du Sedemên derketina kapîtalîzmê ango dizê malê. Eger mirov kapîtalîzmê weke dînekî di heqê wî de zêde tê axaftin û çalakî têne kirin şîrove bike, dibe ku ji bo em lê serwext bibin bi kêr bê. Mekanê kapîtalîzmê serketina xwe lê bi dest xist Ewropa ye. Zîhniyeta Ewropayê tevî ku derbarê kapîtalîzmê de gelek gotinan dibêje û çalakiyan dike, weke di gelek dînan de hatiye dîtin, rastiya hebûna kapîtalîzmê mîstîzîze kiriye. Xirîstiyan, sosyalîst û anarşîst jî di navê de, yên weke dijber jî xuya dikin, li ser heman xetê çûne. Eqil û fikrê navenda wê Ewropa ekolek e. Ji sedsala şazdan ve weke sîstema dinyayê pêvajoya hegemonyayê dest pê kirine. Li gorî ponijîna min a şexsî, ev ekoleke wisa ye ku ji avakirina sîstemên xuda yên rahibên Sumeran qat bi qat bi hostayî karîbûne mîstîfîkasyona rastiya civakê pêş bixînin. Di sîstema fikir û eqlê rojavaya Ewropayê de rêbaza zanistî xwedî roleke bingehîn e. Mirov jî di navê de ez behsa zanista hayjêbûna ji xwezayê nakim. Zanist weke xizna hevpar a mirovatiyê bi qasî ku mirov neke malê tik kes, kom, sazî û neteweyî anonîm e. Mirovê eger ille behsa pîrozbûneke xwedayî bike, di vê çarçoveyê de mirov vê payê bide zanistê wê helwesteke nêzî rastiyê be. Lê belê rêbaza zanistî di termonolojiya Ewropayê de xwedî cihekî cuda ye. Ew protîpa dîktatorê hemdem e. Ango şêweyê her cure dîktayê yê otorîter û total e. Ya rastî ew tov e dikeve mal zarokê. Rêbaz weke peyv tê maneya usûl, rê û terîqetê. Di destpêkê de her çend erênî be û bi kêra qabîliyeta fêmkirinê bê jî demeke dirêj wexta mirov pê ve girêdayî bimîne rê li ber dîktatoriyeke zîhnî ya temam vedike. Li ser navê zanistê israra di rêbazê de dikare mirov ber bi dîktatoriya herî bi tehlûke ve bibe. Jixwe netewe-dewletdariya Elman a parêzvaniyeke hişk a rêbaza zanistî dikir çû faşîzmê û ev jî şîroveya me piştrast dike. Hemin Rojavayê Ewropayê şoreşeke zîhniyetê kiriye. Lê mirov nikare vê weke rêvekirinekê ji bo navendparêziya Ewropayê şîrove bike. Ji xwe bi tevahî pêşengên vê şoreşê pêşketinên xwe yên zîhnî ji derveyî Ewropayê girtine. Sosyolojiya Max Weber di warê têkilîdanîna rasyonalîzma Ewropayê bi pêşketina kapîtalîzmê re bi roleke girîng radibe. Berhema wî ya bi navê Kapîtalîzm û Exlaqê Protestan mîna bixwaze derî li vê têzê veke. Tevî ku di pêkhatina kapîtalîzmê de rola rasyonalîteyê yek ji sedemên diyarker e jî, bi tena serê xwe mirov bi rasyonalîte û hiqûqê vê diyardeyê nikare rave bike. Di sosyolojiya Karl Marx de weke sîstem serketina kapîtalîzmê bi berhemdariya wê ya ekonomîk ve tê ravekirin. Ji ber ku ji tevahiya şêweyên hilberînê bêtir hildiberîne, nirxa zêde çêdike û werdigerîne sermaye û karê, bi vê qabîliyeta xwe rê li serketinê vekiriye. Kêm cih dide dîrok, polîtîka, îdeolojî, hiqûq, coğrafya, çand û şaristaniyê. Mirov dikare van weke kêmasiyên wî yê bingehîn ên nirxandinê destnîşan bike. Pir bi hêsayî bûye ekolek ku dikare weke redûksiyonîzma ekonomîk were dîtin. Bêguman mirov nikare qîmeta analîzên sosyo-ekonomîk ji nedîtî ve bê. Lê cihên wan di nava sedemên din de ji ber ku baş nehatine zelalkirin, tevî îdealên zanistî hemûyan tehlûkeya bikeve dogmatîzmê kêm nabe. Bi piranî ji ber van kêmasiyan her tim tehlûke û rîsk hene. Fikrên ku pêşketina kapîtalîzmê bi desthilatdariyê û bi îfadeya wê ya hiqûqî ya bêhtir darîçav dewleta modern ve girê didin gelek in ne hindik in. Di nav yekparebûna civakî de kok û rîşên hiyararşiyên desthilatdariyê diçine gelekî kevn. Rola wan a di rêvebirin û meşandina jiyana madî de yek ji sedemên bingehîn e. Lê zor bi xwe nikare rê li derketina jiyana madî, ekonomî û weke serê wan kapîtalîzmê veke. Rolên sererastkirin, pêşdebirin û astengkirinê her tim di zik hev de bûn. Serketina kapîtalîzmê li bakur rojavayê Ewropayê girîngiya faktora cografî û mekanê wê raxe ber çavan. Pirî caran tê gotin Amsterdamê jê re dayiktî kiriye. Weke faktorên din cografya jî ji bo ravekirinê bi sînor e. Bêyî ku mirov zêde mezin bike, her tiştî li gorî qîmeta wî deyne, wê rastiya wî jî bi qîmeta wî diyar bibe. Daxuyaniyên xwe dispêrin faktorên çandî û şaristaniyê hêza wan a şîroveyê nayê guftûgokirin. Kapîtalîzm di qonaxên şaristaniyê de li qonaxa rizînê rast tê. Teza min a ez girîngiya xwe didimê ev e. Çemê mezin ê şaristaniyê li devera diherike okyanûsê di heman demê de dawiya vê sîstemê ye. Ji bo vê jî bi awayekî sembolîk mirov dikare peravên Amsterdamê û Okyanûsa Atlasê destnîşan bike. Bêguman sîstem ji okyanûsê bihuriye bi dewleta netewe ya Dewletên Yekbûyîn Emerîkayê bi hegemonyayeke nû karîbûye xwe bigihîne serê globalîzmê. Ji ber ku jiyan zêdetir ketiye rengekî farazî û medyatîk, civaka zêde dixwe û xwe nîşan dide bûye serwer, li şûna ku ekonomî bersiva pêdiviyan bide, daxwazan har dike, desthilatdarî ketiye heta bi tevahiya damarên zîro yên civakê, îdeologên sîstemê bi xwe behsa bêdîrokbûnê dikin, ev giş eşkere kaos û rizîna sîstemê îfade dikin. Mirov bê dîrok, bê zeman nikare rastiyê bifikire. Pêşketin, peridandin, pircuretî û cudatî bi dîrokê dibe. Gotina bê ser û binî ji bo şêweyekî tê gotin. Ti şêwe û awa xwedî payeya bê ser û binî nîne. Di şêwegirtina civakan de têgînên mîna bê ser û binî heta bi qiyametê, pêxemberê dawî, qanûnên naguherin, ji serî heta dawiyê û pêşketina bê dawî zêdetir bi dogmatîkbûna bawerî û fikrê re eleqedar e, Di vê de hewldanên ji bo desthilatdariyeke mayînde û derdorên xwedîpaye ji bo berjewendiyên xwe dewamî bikin rol lîstine. Di vê de bi propagandayê ji xwe piştrastî û mayîndekirina berjewendiyan esas e. Lîberalîzma ku navenda îdeolojîk a kapîtalîzmê ye, îdeya wê ya bibe gotina dawî ya bê serûbinîbûnê dubareya heman lîstikê ya modernîstîk e. Wexta mirov kapîtalîzmê bi nav bike, divê weke nayê guhertin, afirandî, çalak û fikreke xwedî yek navend destnîşan neke. Ya rastî di civakê de potansiyela berhemê zêde çiqasî pir bibe, komên di telş û terkan de kurtêlên civakê dikeritînin û ji vê çalakiya wan a sîstematîkbûyî re mirov dikare bibêje kapîtalîzm. Hejmara van kesan ti carî 1% û duduyê civakê derbas nake. Hêza xwe ji firsendkarî û rêxistiniya xwe digirin. Ji ber ku li ser mekan xwe baş bi rêxistin dikin, di nava neqebên civakê de ku tilşê wê hîn mezin dibin pêdiviyan dixin kontrolê, di meseleya erz û daxwazê de bi buhayan dilîzin û bi vî awayî serketina xwe bi dest dixin. Eger hêzên fermî yên civakê wan nexin kontrolê, berevajî wê ji îhtîkara ango spekulasyon wan bibin deyndar û di berdêlê de timî xwe bi îltîzaman xwedî bikin, ev komên biçûk ku di her civakê de hene wê weke efendiyên nû yên civakê rewa bibin. Di tevahiya dîroka şaristaniyê de, nexasim di tevahiya civakên Rojhilata Navîn de komên bi vî rengî yên marjînal ên faîzxwir û htîkarê her hebûn. Ji ber nefreta civakê newêrîbûn ji telş û terkan derkevin. Rêveberên herî zordest ên civakê nekarîbûn van koman rewa bikin. Ne tenê kêm û biçûk hatine dîtin, di heman demê de wekî hêza herî bi tehlûke û hêza dejenere hatine nirxandin. Her wiha ji aliyê exlaqî ve weke tovê xirabiyê hatine hesibandin. Di dîroka mirovatiyê de bi qasî 400 salên navend Rojavayê Ewropayê şer, talan, komkujî, mêtinkarî û xirakirina xwezayê ti carî ev qas nehatiye dîtin û ev yek têkiliya xwe bi sîstema hegemonîk re heye. Bêguman dîsa heman cografyayê şahidî li têkoşînên mezin ên dijber kiriye. Bi tevahî weke xisareke mirovatiyê nabe ku bê dîtin. Ya ez dixwazim bikim ew e ku destketiyên mirovatiyê yên Rojava bi nirxên pozîtîf ên qedîm ên Rojhilat re sentez bikim û qevdeke tîrêjên rohniyê bidim pêngaveke manedar.